Wextê ku ez te carekê maç dikim, maçika dua ha ha li ku dimeyzînê. Wextê ku ez te du cara maç dikim, maçika siya ha ha li awirekê ta dêjê. Wextê ku ez te sê cara maç dikim, maçika çara ha ha li di bin awira we dimeyzînê. Ya baş, ka were vê qurçika ha, ta ez wî laşê ta ji wî ayarî bixime ayarekî dî de. Ka here lo, fasiqê hemekê ez ê çar bo malê. Niha here, tiştek nabe, ez ê êvarî li te gerim. Êvarî. Ha, çi bû? Tu çi dikî lê? Min xwe dirêj kiriye, bêhnê distênim. Ka bêhnê bistêne? Ka çi li ser te heye? Betaniye. Yaw di bin betaniyê de çi heye? Ez heme. Ew çi hem heme te lo? Te çi li xwe kiriye? Kirasê min e. Di bin wî de çi heye? Bin kiraska. Keçê di bin wî de çi heye? Bin bin kiraska. Ê di bin wa de çi heye? Bin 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 kiraska. Yaw di binê wa de çi heye? Bin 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 kiraska. Meyzê şêrîn e min. Li ku derê meyzênim? Yaw pora te jî nezere ev hemeqtiya te ji ku tê? Yan dilê te bi rastî gelekî paqij e tu feqîr î? Walla vî wextî yê feqîr zêde nemane. Meyzê, tu di bin betaniyê de bûy na? Kiraskê te hebû, di bin wî de bin kirask hebû û di binê bin kirask de jî te hebûy na? Vêce bêje çi li ser te heye? Ser kiraska. Yaw bin kiraska ser kiraska biqetêne bavêja. Çi dimênê? Ê laşê min tazî dimênê. Oh! Zanîba ne ji zî hemika ji sêrî qetêne bavêjim. Ka bêje vêca laşê te. Ez ê azinkim diyamet diyamet. Pîla heta ez gihame laş hinek hatin. Şon min pere da bi vêla vêja.